Silav qutabiyên xweştivî, berdewamên bo şirvekirina babetên bîrkariya pola 8. Nimûne 44 ya qutabiyan nav buhayê rûda me kerdarê hey. Me gotî divê kerdarê de em çawa dê xwe jê xilas kîn. Em şên bêjinê jimara jêrê kertî lêdan ya taniştê bikeyn hê dê lêdan hemî dema divê sercê becêkê. Sê lêdan yek her sê paşê dê komkirinî jimara serîkey. Çi dê komkirinî jimara serîkey lêdana her du jimara jêrê kertî gel ya reqê sê lêdan yek sê. Paşê divê lêda sê lêdan yek sê komkirinî jimara serî kertî çend e du e dibîte pênc. Ew pênc me îna bivêrê. Jêrê kertî dê hemî gava wekî xwe mînî nahête guherîn dibîte pênc li ser sê. Ya tir qutabiyan sê li ser du ye. Em di çawa zanin qutabiyan ka pênc li ser duyê mezintir e yan jî sê li ser duyê. Em şên wana çoyîdê me behs kir. Ku em kertekî bikeyne jimara dehî dabeşê çêkin tiştê birêka dabeşa dirêj çêkey vêrê de derkeve pênc li ser sê encamê derdikevît êkê farîze şeş û li vêrê de sê li ser duyê derdikevît êk farîze pênc ke em sehkeynê êk farîze şeş mezintir e êk farîze pêncê da Xwedê hesket wanê dibêt dê kerta jî xwînên ka dê çawa du kerta berawird ew inşallah dê bû wê wanê bî dirêjî em dê behs jê bikeyn paşê demê tu wê wanê dibînî tiştê fayde şevê nimûnê jî werbigirî. Belê qutabiyan nimûna 45 dibêjte me kertekî binivîse jêrê wê 36 bît. Hani ema kertekê asayê em dê nivîsîn ev e jêrê wê 36 bît. Paşê dibêjte me nehête sade kirin. Yani kertekî binivîse jêrê wê 36 bît û nehête sade kirin. Yani me 36 nivîsî. Her jimareka tilvêrê binivîsî ku kurtkirin gel 36ê nebît درست e. Bû nimûne me hefta danay. Em şên bû nimûne pêncî jî bidanîn. Em şên bû nimûne yazdê bidanîn. Her wesa sêzdê bidanîn. Çi jimara ku kurtkirin nebît gel 36ê em şên dan serê kertî binivîsîn. Nimûne 46ê qutabiyan bêjte me kertekî binivîse jêrê wê 24 bît û nehête sade kirin. Dîsa ve jî wekî nimûna çoyê heman hizre me li vêrê de çêkir 24 jêrê kertî me nivîsî. Ew jimara serê kertî jimareka wasa bît ku kurtkirin gel 24 nebît bû nimûne pêncê û 24ê çi kurtkirin gelê danîne yani mezintirîn kolkê habeş nabeyne pêncê û 24ê çend e bes êgeş ve hindê sade nabît ev kerte kurt nabît. Nimûne 47 qutabiyan bêjte me arî telefonek helgirtibû baristaya wê şeş li ser pêncî kîlogram bû. Vî kertî li ser şêwê jimareka dehî binivîse. Belê qutabiyan em şên vi şêweyê çêkên qutabiyan paya daya me şeş li ser pêncî me gotê em şên qutabiyan bêjinê pêncî lêdanî du da bîte sed her wesa şeş jî lêdanî du bîte 12 12 li ser sedê ev şêwe gelek pisonayîtir e. Hewceyê dabeşa dirêj nake tu çêkê dibêjî şeş dabeşî pêncî û heta dîmayîgê. Piştengî 12 li ser sedê yani 12 li ser sedê yani 12 sedê 12 sedê çawa tête nivîsîn wekî vê bîte 0 jimara tewaw 12. Her wesa tişê pirêka dabeşa dirêj jî çêkey wekî me nivîsî tu çê ekser dabeş bikey jî her درست e. Bû nimûne wekî vê rêkê em çêkin pirêka dabeşa dirêj di her encam derkevî 0 jimara tewaw û 12 sedê. Nimûna dîv da gelê qutabiyan nimûna 55 e, hilbijartina ji çend bersivan. Pêşta me eger sat sal bi sê li ser nehê bide erê kî jimare ne yeksan e bi sat. Ewil ê qutabiyan vêt em evî yê ne sade kiriye ev kerte vêt em evî kertî sade kin. Çawa sade kin qutabiyan? Sê li ser nehê eke em bêjin ê sêya çend sê tê de ne êk neha çend sê tê de ne dêvîte sê. Encamê kertê me derkev çend qutabiyan derkev salib êk li ser sê. Pişte me kî ji evane hilbijartina elîf û ba û cîm û dal ne salib êk li ser sê ye. Heke em seh kenê ev elîf salib êk li ser sê ye. Ba jî her heman tişt e. Salib li serê kertî bît yan li taniştî bît me gotê wekî hêke. Nemîn te vegerê qutabiyan ya cîm. Seh kenê salib lêdanî salib dibîte muceb. Heke bî muceb yani dibîte muceb êk li ser sê me gotê her dema hêmoyê mucebê heke em nedanîn yani kertê me yê mucebe yani dibîte çend dibîte êk li ser sê yani eve yeksan nîne. Eve dibîte bersiva durust bersiva durust dibîte eve. Paşê em seh kene vê qutabiyan nav bihayê rû da me jimare sal bihê me gotê em dê wergirîm jimare muceb danîş nav rûtê tîne de dibîte êk li ser sê ev sal bij dîdan nepirex ve dibîte sal êk li ser sê. Eva dal û her wasa ya elîf û her wasa ya ba heman encamê heye yani heman encamê heye wekî vê salib sê li ser nehê. Ama ya ciyawaz ewa kî jimare ne yeksan e bi sat bersiv dibîte cîm bû çünkü encamê derkevît êk li ser sê na derkevîtin salib êk li ser sê. Nimûna 56 qutabiyan bêjte me her hilbijartine kîj bersiv jimara dehê 64 sedê li ser şêwê kerteka sadekirî diyar diket. Qutabiyan ev e em şên hema 68 li ser sedê binivîsîn paşê em dabeşî dû bikin em kurd bikin evî kertî em sehkeynê 68 dabeşî dû bike her tiştekî em dabeşî dû dikin yani em nivîkeyn dê derkevî çend qutabîn derkevîtin 34 her wasa sedê dabeşî dû bike dê derkevîtin 5 paşê dîsa em dabeşî dû bikeyn nebêjin ke hedû jimarên me cûtin 34 dabeşî dû bîte hevde her wasa 5 dabeşî dû bîte 25 kîj derkevt hevde li ser 25 bersiva elîf. Ev kerte hevde li ser 25 zêdetir sade navê zêdetir kurt nabît. Belê qutabiyan nimûna 48 çend nimûneyek me li vê nivîsayîn. Tu jî hewl bide van nimûna şîka bike van kerta sade bigeyt. Vêrê de em diheştine dîmayîka şikarkirina wan a yekê ji beşê yekê jimarên rêjeyî hêviya gelê qutabiyan xweştivî hemû fayekê baş jê dît bît bimînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de.